Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 24 Hezîranê 2025 Sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hevseroka PJAK'ê, Em ji bo her îhtimalekê amade ne. Hevseroka PJAK'ê Peyman Viyan têkildarî şerê li herêmê axivî û got, Şerê Îsraîlê û Îranê tenê her du aliyan eleqedar nake. Şerê ku berê bi hêzên wekîlan hate meşandin niha bi destê aktorên rasterast tê kirin. Viyan bal kişand ser helwesta Amerîka û tevlî şerê Îsraîl û Îranê bûye û got, Mudaxaleya Amerîkayê merhaleyek nû ye. Her kes dibêje ku ev şer ji nû de dîzaynkirina herêmê ye. Em jî dibêjin lê herî zêde pêwîst e Îran were dîzaynkirin. Ev jî dikare bi destê gelên li Îranê pêk were û demokrasiya gelan serdest bikin. Viyan Peyman got ku şerê navbera Îran û Îsraîlê wê qedera Rojhilata Navîn diyar bike. Di vî şerî de hêzên hegemon hêzên dewletan hene, li aliyê din jî gel hene. Her hêz dixwaze serdestiya xwe misoger bike. Lê tu hêz di ser hêza gelan re nîne. Me ev rastî di tekoşîna bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî de dît. Ev dirûşme bi pêşengiya jinan pêş ket, bû manîfestoyek û gerdûnî bûye. Eger jin tekoşîna xwe bihêz bikin û civakê bidin pişta xwe wê serketinê misoger bikin. Peyman Viyan got ku Rojhilatê Kurdistanê her dem weke çavkaniya şoreşê ye û got, Rola Rojhilatê Kurdistanê her dem bûye potensiyela serketinê. Îro jî jinên Kurd Werîşe Muradî, Zeynep Celalyan û Pexşan Ezîzî hene û bi cezayên darvekirinê hatine cezakirin. Du xalên lewaz yên Îranê hene, yek Kurd in, yek jin in. Ev her du xal dikarin rejîmê serûbin bikin. Ji ber vê tirsê ye ku rejîmê artêşa Kurdistanê mîlîtarîze kiriye. Sînorên Kurdistanê mîlîtarîze kirine. Ev teva nîşan didin ku rejîm ji potansiyela esasî ya şoreşa li Rojhilatê Kurdistanê ditirse. Li Rojhilatê Kurdistanê jî hêza alternatîf tenê PJAK e. Peyman Viyan bal kişand ser hemû beşên Kurdistanê ku Kurd bûne xwedî hêza rêxistinî û alternatîf û got, Li Îranê jî tê dîtin ku PJAK amade ye pêşengiyê ji gelê xwe re bike û azadiya gelan esas digire. Hemû hêzên derve jî vê rastiyê baş dizanin. Hêzeke ku di pêşerojan de dikare pêşengiyê bike PJAK e. Koma Sereya El Ensar Ensar El Sunne êrişa li dijî Dêra Mar Îlyas girt ser xwe. Koma navê Seraya Ensar El Sunne li xwe kiriye bi daxuyaniyekê xwekujiya li dijî Dêra Mar Îlyas a li taxa Dîwela ya Şamê girt ser xwe. Di daxuyaniya komê de hate gotin ku êriş ji aliyê kesê bi navê Muhammed Zenebîdîn Ebû Osman ve hatiye kirin. Her wiha gefa êrişên din hat xwarin. 22 yê Hezîranê li dijî Dêra Mar Îlyas a li taxa Dîwela êrişeke xwekujiyê hatibû kirin. Di encamê de bi kêmanî 25 kes miribûn, 63 kes jî birîndar bûbûn. Hevdîtina Dem Partî Wezîrê Edaletê ji bo nîv saetê hat taloqkirin. Hevdîtina Serokwekîlên Koma Dem Partiyê Gulîstan Qiliç Koçyît û Sezayî Temellî û Wezîrê Edaletê Yilmaz Tunç ku wê saet di şanzdehan de pêk were ji bo nîv saetê hate taloqkirin. Dihate plankirin ku hevdîtin saet di şanzdehan de pêk bê. Lê belê ji ber zêdebûna bernameyê ji bo saet 16 û nîvan hat taloqkirin. Tê payîn ku di hevdîtinê de nerazîbûnên li hemberî pakêta darazê ya dehemîn rewşa girtiyên nexweş, biryarên têkildarî astengkirina berdana girtiyên nexweş yên ji aliyê Desteya Çavdêrî û Îdariyê îdarê bên nirxandin. Medya Îranê, Agirbest ket meriyetê. Medya Îranê ragihand ku Îran û Îsraîlê li ser agirbestê li hev kirin û agirbest ket meriyetê. Li gorî Desteya Fermî ya Radyo û Televîzyonê ya Îranê, berbanga îro lihevkirineke agirbestê bi Îsraîlê re çêbûye. Televîzyona Fermî ya Îranê di weşana zindî de ragihand, dijmin neçar ma ku agirbestê qebûl bike. 30 deqîqe beriya agirbestê Îranê şeş füze avêtin Îsraîlê. Îsraîlê jî aliyê xwe ve ragihand ku wan füze xistine. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Ebas Eraqçî derbarê mijarê de ev agahî li ser hesabê xwe yê X'ê parve kiribû. Di wê kêliyê de tu lihevkirineke fermî li ser agirbestê an jî bidawîkirina operasyonên leşkerî de tine bû. Her wiha gotibû, Eger Îsraîl saet çaran li gorî dema Tehranê êrişên xwe yên derqanûnî yên li ser gelê Îranê rawestînin, hingê tu niyeta me ya domandina bersivdayînê nînin. Şeş saet beriya ragihandina agirbestê, Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal îdia kiribû ku Îsraîl û Îranê li ser agirbesteke tam û topyekûn li hev kirine. Trump gotibû agirbest wê piştî şeş saetan dest pê bike û wê 12 saetan dewam bike. Îsraîlê girtîgeha Evînê ya li Tehranê bombebaran kir. Li gorî agahiyên ji herêmê hatin girtin, balafirên şer yên Îsraîlê bi şev girtîgeha Evîn ya li Tehranê ku girtiyên siyasî tê de tên girtin bombebaran kiriye. Dengê teqînên mezin hate bîstin û bi ser girtîgehan de dûman bilind bû. Li gorî hinek agahiyan girtîgeh di hejdehê Hezîranê de hatiye bombekirin. Lê derbarê dîroka êrişê de agahiyên zelal nehatin wergirtin. Piştî êrişê rayedaran rayedarên girtîgehê çûyîn û hatina nava girtîgehê girtin û gelek ambulans sewqî girtîgehê kirin. Mossadê derbarê êrişê de li ser hesabê xwe yê X'ê dîmen parve kiribû. Bersiva Îranê ya li dijî Amerîkayê rojeva rojnameyên Erebî ye. Rojnameya El Ereb ya Londonê li ser bersiva Îranê û rewşa wê ya li ser navendên Amerîka yên li Kendavê nivîsiye. Rojnameyê got, Rayedarên Îranê dizanin ku ew û Qetarê dostên hev in û wê sedemên êrişê fêm bikin û bêdeng bimînin. Ji ber ku eger Qeter bersivê bide wê Îran şerê xwe girantir bike. Ji xwe hêza Îranê ji hêla çek û hêjmara mirovan de pir mezin e. Çavdêrên siyasî jî gotin, êrişa Îranê ya li ser Qeterê ji ber vê hatibû plankirin û Qeterê hay ji wê êrişê hebû. Rojnameya El Ereb ya Londonê da zanîn ku armanca êrişê ew bû ku zirarê bide baregehên Amerîkayê. Armanca vê êrişê jî ew e ku were gotin vaye hêza Îranê heye û dikare bersivê bide. Ev jî wê bibe sedema ku rê vekin da ku Îran vegere ser masaya dan û stendinê. Federasyona Gaziyên Şehîd Çekdar bi bîr anîn. Federasyona Gaziyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê sersaxî ji malbata Şehîd Çekdar û tevahiya gelên herêmê re xwest û soza bilindkirina ala tekoşîna Şehîd Çekdar da. Federasyonê got, Hevalê me yê Gazî Çekdar Til Hemis Ridwan Beşîr Muhammed dilsozê xak û gelê xwe bû. Ji ber nexweşiyeke giran şehîd bû. Hevrê Çekdar di nava refên şoreşê de xwe bi dilsozî û ramanên Rêber Apo pêş xistibû û bibû yek ji şervanên Apoyî yê leheng. Di sala 2017 an Til Hemisê de di encama teqîna mayînekê de birîndar bû û ji her du lingên xwe felç bibû. Federasyonê got ku hevalê me Çekdar li ser esasê gazî pêşengên şoreşê ne, tiştek li hemberî xwe wek asteng nedît. Timî bi fedekarî û hemû karên şoreşê radibû. Ji heval û gelê xwe re çavkaniya moral û hêzê bû. Em soz didin ala tekoşînê ya hevalê Çekdar her tim bilind bikin, hêvî û xeyalên şehîdên xwe bi serketinê tacîdar bikin. Şervanê Kedê, Hogir Amed. Ev sernavê nivîsa rojnamevan Rustem Kurt Kutu Alan e û dibêje, Şehîd Hogir ku di tekoşîna gerîla de her wezîfe bi serketî bi cî anî, ji bo zarokên Kurdistanê azad bin canê xwe feda kir. Hogir Amed Savaş Bîlgî di sala 1997 de li navçeya Amed Licê ji dayik bû û bi nirxên gelê xwe mezin bû. Weke her ciwanên Kurd bi şehadata her gerîlayekî re Hogir jî bi hêrs dibû û di sala 2013 an de çû çiyayên Kurdistanê. Rojnamevan Rustem Kurtalan wiha dewam dike, Gerîla Hogir di sala 2014 an li dijî çeteyên DAIŞ'ê tevlî berxwedanê bû. Piştî ku Rojava ji DAIŞ'ê hate rizgarkirin, Hogir careke din vegeriya Herêmên Parastinê yên Medya û li gel hevalên xwe li dijî hêzên dagirkeriyên dewleta Tirk li her qada berxwedanê bi lehengiyeke destanî şer kir. Şerê 12 rojan, Trump agirbesteke bêkêmasî ragihand ew ê çawa pêk bê. Serokê Amerîkayê li ser tora civakî ya Truth Social got, Ez hemûyan pîroz dikim. Îsraîl û Îran li hev kirin ku di nava 12 saetan de agirbest bikin pratîkê. Trump ragihand ku Îran dê agirbestê dest pê bike. Îsraîl wê 12 saetan şûn de bi heman rengî bersivê bide û rawestîne. Trump bang li aliyan kir ku aştîxwaz û rêzdar bimînin. Donald Trump got, Agirbest wê roja Sêşemê îro saet di çaran de agirbesta di navbera Îran û Îsraîlê de bikeve pratîkê. Lê Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Araqçî şertek danî ku Îsraîl êrişên xwe di saet çaran de bi dema Îranê de rawestîne. Berî agirbestê li Tehranê teqînên mezin çêbûn. Lê Îsraîlê jî ji ber fuzeyan Îran çar kes mirin. Li başûrê Iraqê seyr û sefera asîmanî dest pê kirin. Berdevkê Wezaretê ta Veguhestinê û Gihandinê ya Iraqê Heysem Safî di daxuyaniyekê de ji bo medya Îranê de eşkere kir ku ji aliyê Yekîneya Hewayî ya Sivîl a Iraqê ve biryar hat dayîn ku Asîmanê başûrê Iraqê ji bo seyr û seferê asîmanî bê vekirin. Her wiha Heysem Safî diyar kir ku ew niha rewşê dinirxînin da ku tevahî qada hewayî ya Iraqê li pêş geştên asîmanî vekin. Hêjayî gotinê ye ji 13 Hezîranê ve ji ber şerê di navbera Îsraîl û Îranê de qada hewayî ya Iraqê li pêş geştan geştên asîmanî hatibû girtin. Li Efrînê cîwanek hat revandin. Çavkaniyên herêmî ragandin ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker 21 Hezîranê danê sibehê li gundê Musako yê Racoyê avêtin ser mala Muhammed Bekir, kurê wî Reşîd Bekir 18 salî revandin û birin cihekî nediyar. Reşîd Bekir beriya çar salan bi riya deriyê sînorê Girê Spî ji Tirkiyê hatibû dersînorkirin û hatibû revandin. Paşê perem beramberî fîdyeyê hatibû berdan. Li sînorê şer bajarê Şewat. Rêveberiya Daristan û Jîngehê ya Silêmaniyê ragihand ku ji ber sedemek nediyar agir bi sînorê şer bajar ketiye û di encamê de 500 donum erazî şewitiye. Rêveberiya Daristanê got ku agir gihaye gundê Girdê Zîber û Degelê û got derbarê sedema şewata nediyar de lêkolîn hatine destpêkirin. Di êrişa Îsraîlê ya li ser Xezayê de 21 kes hatin kuştin. Berdevkê Saziya Parastina Sivîl ya Xezayê Mehmûd Basel ji AFP'ê re axifî û diyar kir ku gule û obîs li hêz li li hezaran Fîlîstîniyan hatine reşandin. Besel got ku Fîlîstînî ji bo alîkariyê li çaryana Nat Zarîm û Pira Wadî kom bûn û hatin topbarankirin. Di encamê de herî kêm 21 kes hatin kuştin û zêdetirî 150 kesî jî birîndar bûn. Li aliyê din di êrişeke Îsraîlê de li başûrê Lubnanê jî sê kes hatin kuştin. Çavkaniyên herêmî ragandin ku îro balafireke bê mirov ya Îsraîlê du moşek avêtine erebeyeke li ser riya Kefer Dejalê. Di encamê de erebe şewitî û sê kesên tê de jî hatin kuştin. Wezareta Tenduristiya Giştî ya Lubnanê bi daxuyaniyekê piştrast kir ku di êrişa Îsraîlê ya li ser erebeyekê de li bajarokê Kefar Dejal ya girêdayî Nerabatiyê sê kes hatine kuştin. Amerîkayê welatiyên xwe hişyar kirin neçin Sûriyê. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê hemwelatiyên xwe hişyar kir ku bang li wan kir ku divê. demê de neçin Sûriyê. Wezareta Karê Derve ya Amerîka li ser X'ê peyamek parve kir û got, Rewşa Sûriyê hîna bê îstîqrar e û metirsî ye. Em bang li welatiyên xwe dikin ku mer çi dibin bila bibe di vê demê de neçin Sûriyê. Wezareta Amerîkayê got ku kesên dixwazin vegerin dikarin deriyên bejahî yên Lubnan û Urdunê re wekî alternatîf bikar bînin. Guhdarên hêja matin dawiya nûçeyê xwe dem baş.